Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemiyê 21 ê Cotmehê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Şeva 15 Cotmehê hêzên Heşda Şeybî û artêşa Îraqê bi fermana Heydar Ebadî ji eyniyên Daqûq, Taze û Xurmatû êrîşî ser çeperên pêşmerge kirin. Hinek hêzên pêşmerge çeperên xwe vala kirin û paş de vekişiyan. Pêşmergeyên paş de vekişiyabûn jî gotin ku ev fermana Bavîl Talebanî, Lahûr Şêx Cengî û Aras Şêx Cengî tev digerin. Roja 16 Cotmehê jî danê sibê hinek hêzên pêşmerge ji derdora Kerkûkê vekişiyan. Li ser wê yekê hêzên Heşda Şeybî û artêşa Îraqê ketin bajarê Kerkûkê. Her wiha navçeyên Xurmatû, Daqûq û Gulele jî ji aliyê van hêzan ve hatine kontrolkirin. Hevdî Cotmehê hêzên Heşda Şeybî çûne nav Şengalê. Fermandayê Mîvera Rojavayê Dicleyê ragihand ku pêşmergeyên Êzidî û Heşda Şeybî li hev kirine û dê herêm ji aliyê pêşmergeyên Êzidî ve were parastin. Berpirsê Mîvera Mexmûr û Giwerê Sîrwan Barzanî jî ragihand ku wan hêzên xwe ji Mexmûr û ji Giwerê vekişandine. Barzanî da zanîn ku wan li gel hêzên Iraqê şêwirîne û bi hemanhengiya li gel van herêmê dimînin. Sîrwan Barzanî ameje bi vê yekê da ku kontrolkirina Kerkûkê ji aliyê Heşda Şeybî û hêzên Iraqî ve bandor ser hemû plan û bernamayên wan kiriye. Endamê Encûmana Parêzgehê Selhedîn Mele Hesen ji Kurdistan 24 re ragihand, Roja 16 Cotmehê Xurmatû, Kerkûk û navçeyên din yên vê parêzgehê radestî Heşda Şeybî û hêzên Iraqî hatin kirin û wek tolekirinê li van Kurdên xwebexş ku dixwestin pabendî biryara radestkirina navçeyên xwe nebin û berevaniyê di ber Kurdistan û Kurdbûna xwe bikin, niha Heşda Şeybî û Heşda Turkmenî tolê li wan dikin û malê wan dişewitînin û talan dikin û bi hezaran kes ji navçeyên xwe derketine û di rewşeke xirab de dijîn. Her wiha li Kerkûkê jî Heşda Şeybî alîkarên wî êrîşî taxên Kurdan kirin û dest bi derxistina jin û zarokan kirin. Li Xurmatû 15 hemwelatî bi destê çekdarên Heşda Şeybî hatin şehîdkirin. Hate gotin ku çekdaran ser ya Leylan û Kerkûkê ji bo kuştina xwebexşan kemîn daniye. Cîgirê berpirsê Malbenda YNKê li Xurmatû Hesen Baram ragihand, Heşda Şeybî sivikatî bi tevaya pîroziyên Kurdan kirine û malên welatiyan talan kirine. Ewî da xuyakirin ku Xurmatû hatiye enfalkirin û 15 hemwelatî hatine şehîdkirin û pêwîst e demek zû de navçe were rizgarkirin. Çekdarên Heşda Şeybî teqel xwepêşandaneke sivîlan xaneqîn kirin, di encamê de kesekî şehîd bû û 23 kes jî birîndar bûne. Şeva 18 Cotmehê xelkê Başûrê Kurdistanê, navçeyên Kurdî yên derweyê Îdareya Herêma Kurdistanê dijî Heşda Şeybî daketine kolanan û raperîna welatiyan Xaneqîn, Kerkûk û çend navçeyên din dest pê kiriye û daxwaza derketina Heşda Şeybî û hêzên Iraqî ji tevaya Kurdistanê kirin. Welatî ji Xaneqîn û heya Zaxo daketin cadeyan. Çekdarên Heşda Şeybî êrîşî wan kirin û teqe li wan kirin. Di encamê de kesekî şehîd bû û 23 kes birîndar bûn. Devera Pirdê ya di navbera Kerkûk û Hewlêrê de şer di navbera çekdarên Heşda Şeybî û hêzên Pêşmerge de dest pê kir. Li gorî agahiyan şer de her du alî çekên giran kar tînin. Çekdarên Heşda Şeybî li bajarokê Pirdê ya di navbera Hewlêr û Kerkûkê de êrîşî hêzên Pêşmerge kirin, Pêşmergeyên tundî bersîv da û şer derket. Hat ragihandin ku 20 Cotmehê danê sibê çekdarên Heşda Şeybî xwestin werin bajarokê ya di navbera Kerkûk û Hewlêrê kontrol bikin, lê Pêşmerge bi tundî bersîv da û pêvçûn derket. Çekdarên Heşda Şeybî bi çekên giran, tank û bi çekên Amerîkî hatine. Pêşmerge bersîv da û du otomobîlên wan yên Hamê teqandin. Wezîrê Koç û Koçberan ya Iraqê eşkere kir, du rojên derbasbûyî de bi deh hezaran Kurdên Kerkûkê û navçeya Xurmatû û navçeyên nakok ji ber bûyarên dawî malê xwe bi cî dahiştine û aware bûne. Ewî bang hêzên ewlekarî kir ku demildest rewşa navçeyên nakok aram bikin û pêşiya rewa xelkê bigirin. Li gorî ragihandina parêzgerê Hewlêrê di nava du rojan de 14,000 malbet ji Kerkûkê koçberî Hewlêrê bûne. Hemwelatiyên ji Kerkûk û navçeyên nakok rewîne dibêjin çekdarên Heşda Şeybî li ser malên wan de girtine gef li wan xwarine. Cîgirê Serokkomarê Iraqê Nûrî Malikî tevpeyvînekê ji televîzyonekê re got, Ez piştgirî didim avakirina herêmeke din li Herêma Kurdistanê. Ev nebe jî parêzgehên Kurdistanê hikûmeta navendî ya Iraqê ve werin girêdan. Malikî îdia kir ku Mesûd Barzanî hemû dostên xwe ji dest daye û got, Tenê Îsraîl piştgiriyê dide wî û ev bê piştgirî maye. Di berdewama axaftina xwe de Malikî ragihand, rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê xirabtir bûye. Pêşmerge ti axak azad nekiriye tenê parastina hinek deveran kiriye. Ser bûyarên Kerkûkê jî Nûrî Malikî daxwazê ji hikûmeta Iraqê dike ku rêzê serokatiyên Silêmanî re bigire çimkî ew li pişta Bexdayê sekinîne. Fermandariya Giştî ya Pêşmergeyên Kurdistanî ragihand, di êrîşa ser Kerkûkê de artêşa Iraqê û çekdarên Heşda Şeibî û hîn berpirsên xwe yên YNKê encam dan. Her wiha daxuyanî de hatiye gotin, ev êrîşa Heşda û artêşa Iraqê bi çek û tankên Abrams û çekên din yên hevpeymanan hatiye kirin. Daxuyanî Fermandariya Giştî ya Pêşmergeyên Kurdistanî de hat gotin, 16 Cotmehê 2017 de hêzên Heşda Şeibî yên ser artêşa pasdarên Îranê fermana Abedî û hêzên Iraqê dest bi êrîşeke fire li ser Kirkûk û navçeyên derdora Kerkûkê kirin. Ev êrîş eşkere li ser dijî gelê Kurdistanê ye. Mixabin hine berpirsên YNKê alîkariya û bê plana li dijî gelê Kurdistanê bûne û xiyaneteke mezin û dîrokî ye li Kurdistanê û li van şehîdan ku li jêr ala YNKê giyanên xwe fedayî Kurdistanê kirine. Ev çend berpirs hîn cên hestiyar bê şer dijî Heşda û artêşa pasdarên Îranê vala kirin û kek Kosret Resûl tenê hiştin. Xelkê Başûrê Kurdistanê li dijî Heşda Şeibî dest bi raperîneke seranserî kirine. Ji ber reftera çekdarên Heşda Şeibî yê li hember welatiyên Kurd yên navçeyên Kurdistanî, şewitandina ala Kurdistanê ji aliyê çekdarên Heşda Şeibî ve bêrêziyê li beramber pîroziyên xelkê Kurdistanê, xelkê Başûrê Kurdistanê dijî Heşda Şeibî û hêzên Iraqî serhildan kirin. Yekem serhildana xelkê Başûrê Kurdistanê ji qezayê Xaneqînê ve dest pê kir û piştî ku xelkê Xaneqînê daketin çade û kolanan Heşda Şeibî ji wê qezayê vekişiya. Piştî ku Heşda Şeibî ji Xaneqînê reviya, bi biryara Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî, çekdarên Heşda Şeibî ji Gulele û Şengalê jî derketin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî derbarê êrîşên Heşda Şeibî û hêzên artêşa Iraqê bo ser Kerkûkê û deverên Kurdistanî de peyamek belav kir. Mesûd Barzanî di peyama xwe de ragihand, Tişta ku li Kerkûkê rû da, di encama biryarê yekalî ya çend kesên ser aliyekî siyasî yê Kurdistanê li gel aliyê Iraqî bû. Barzanî dibêje, Dirêjaya dîrokê gelê Kurdistanê di bin gef û zilmê de bûye û mafê wê hatine binpêkirin. Di vê dîrokê de gelê Kurdistanê berevanî li nasnamayê xwe kiriye û tûşî cênosîd û komkujiyan hatiye ku ya herî dawî êrîşa hovene ya terorîstên DAIŞ'ê bû ser Kurdistanê û jênosîda Kurdên Êzdî. Li gel vê jî gelê Kurdistanê herdem asoya çareseriya aşitiyana we pêngav avêtine û me tu deman şer nexwestiye. Lê berê şer li ser me hatiye sepandin û me hemû hewlên xwe bo çareseriya aşitiyanê dane bo mana xwe û gihîştina bi armancên xwe. Armanca sereke ya me jî ewlehî û mafên gelê Kurdistanê bûye. Li ser rewşa Kerkûkê û eva ku li vî bajarê Kurdistanê qewimî Serokê Herêma Kurdistanê dibêje, Eva ku li bajarê Kerkûkê rû da di encama biryara yekalî ya çend kesên Nava aliyeke siyasî yê navxwe yê Kurdistanê bû ku herî dawî bûye sedema wê çendê ku hêzên pêşmerge wê awayî ku hat dîtin paşvevekişîn û di encama wê paşvevekişînê de hêla temasê ya berî destpêkirina operasyona rizgarkirina Mûsûlê ya 17 Cotmeyê di navbera Bexda û Hewlêrê de bûye bingeh bo bilhevkirina derbarê çawaniya belavkirina hêzên Iraqê û Herêma Kurdistanê. Mesûd Barzanî her wiha da kifşê. Em camêrê Kurdistanê piştrast dikin ya ku pêwîst e û tê kirin em ê dê ji bo parastina destkeftên xwe û aramî û ewleyiya xelkê bikin. Piştî serhildana xelkê Başûrê Kurdistanê dil ji çekdarên Heşda Şeybî û hêzên Iraqî, rojtira din sê taxên yên nav Kerkûkê hatine kontrolkirin û çekdar ji wan taxan hatine derxistin. Navçeyê din yên çekdarên Heşda Şeybî neçarî vekişiyan. Li gorî çavkaniyan nav Kerkûkê tu çekdareke Heşda Şeybî Nav taxên Rehîmava, Penca Elî û yên Şoriçê yên Kerkûkê nemane. Hemwelatiyê Kerkûkê dibêjin ku polîsên federalî û hêzên dijî terora Iraqê li nav Kerkûkê mane. Cîgirê yekemîn yê Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê Kosret Resûl da xuya kirin ku tişta li Kerkûkê bûye di encama lîstikeke navdewletî de bûye û got, Lê ya birîna me xeder dike ev e ku çend kesekî ji dervayê rêbaza YNKê bêyî serokatiya partiya xwe bipirsin, Ji bo hinek destkeftên xwe yên demkî û şexsî bûne hevkar û destebirokê dagirkaran. Van vê karê xwe ye rûreşî bi sernizmî xwe xistine nava rûpêlên reş yên dîroka gelê me. Cîgirê Serokê Herêma Kurdistanê û Cîgirê Yekemîn YNK Kosret Resûl der barê rewşa Kerkûkê de daxuyaniyekî belav kir û da xuyakirin ku demekê de gelê Kurd û pêşmergeyên wî bi navê hemû mirovên azadîxwaz û mirovdost Hember grûpa herî hov û dirinde ya DAIŞ'ê rawestan û rê nedan ku dîroka mirovayî vegere serdemên berê û navbangê pêşmergeyên ji tevaya cîhanê hate bihîstin. Kosret Resûl dawiya peyama xwe de bang li hêz û aliyên siyasî yên Kurdistanê dike ku dersê ji bûyarên berê werbigirin û yekrêziya xwe biparêzin ji ber ku tenê bi vî awayî dikarin berdewamiyê bidin xebata kurdîtiyê. Dadgeheke Bexda pêşemê biryara girtina cîgirê Serokê Herêma Kurdistanê Kosret Resûl da bi sedema ku wî gotiye ku hêzên Iraqî Kerkûkê dagir dikin. Dadgehê bal kişand ku Resûl dijî qanûnên Iraqî hêzên çekdar yên Iraqî biçûk xistine. Hêjayî bîrxistinê ye ku hêzên federalî yên Iraqî piştgiriya mîlîsên ser bi Îranê ketibûn nav Kerkûkê û hêzên Kurdî jî paş ve kişîbûn. Hikûmeta Iraqê heta niha hema teweya deverê ku di 2014 de ji dest berdabû careke din dixe bin kontrola xwe. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî der barê vê biryara Encûmena Bilind ya Dadwerî ya Iraqê daxuyaniyekê da û tê de ragihand desthilatdariya Bexdayî nikare Kosret Resûl bigire. Daxuyaniya Barzanî de wiha hatiye gotin, Bila desthilatdarên Bexda azad bin, çi biryarek didin bila bidin lê belê bila baş bizanin têkoşerekî wekî kek Kosret û têkoşerên din jî van ve nayên girtin û nikarin bigirin. Berpirsê Desteya Karîgar ya Polîtbîro YNKê Mele Bextiyar peyamekê da rewşa navxwe ya YNKê metirsîdar bi nav dike û ragihand, Televîzyona wan hatiye dagîrkirin û bi sedema şaşiya kesên kêmimaf û kesên pûç wan şikestî aniye. Mele Bextiyar derbarê rewşa niha ya YNKê de peyamek belav kir û got, Çavêrê dikim Parlamentoya Kurdistanê yan her komîteyeke şereze ya bêalî nirxandineke kûr li ser koma biyaran bike û bi hûrî li ser kereseta Kerkûkê jî ser her kes, grûp û aliyeke tawanek bê lêkolînkirin vê demê divê biriya dadgehê bê cezakirin. Di nava YNKê de jî bi heman awayî. Mele Bextiyar dibêje, Heta encamên nirxandinê belge dernekevin, parvekirina toymetan nagiyandin û hevdîtinan da karekî nehêja ye. Bêguman ev bûyarên li jêr bûne her aliyek li gor sînga xwe û her karbidestek li gor pêgeha xwe karesetê hildigire. Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê derbarê êrîşa 18 Şeybî ya bi ser Kerkûkê de daxêniyekê belav kir û tê de ragihand ku hêzên Hevpeymaniya Navdewletî li Kerkûkê û derdora vê ne piştevaniya hêzên Iraqê dike û ne jî ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dike. Lê ev agadar li hinek deveran pêvçûn rû didin. Li gorî daxuyaniya hevpeymaniyê bûyarên şazdeh cotmeyê bi şaşî hatine encamdan, ji hemû aliyan tê xwestin ku xwe ji tevgerên dûr bixin. Dawiya daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ku hêzên hevpeymaniyê dixwaze hemû alî giraniya xwe bidin şerê dijî DAIŞ'ê. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê Riyan Dîlon Ragihand ya ku li Kerkûkê çêbû ji ber şev tênegihîştinê bû û dibêje, Em agadar nînin ku Heşda Şeybî û Sipayê Pasdaran beşdarî wan bûyaran bûbin. Riyan Dîlon di konferanseke rojnamevanî de li Bexdayê amaje baloziyên Kerkûkê kir û ragihand, Di şazdeh Cotmeyê de ji ber şev tênegihîştinekê de navbera hêzên Iraqê û xalên yên Kurd de alozî derket. Ev yek ji ber tênegihîştina ji hev du çêbûbû. Riyan Dîlon dibêje, Niha jî serekatiyên van li gel her du aliyên hêzên Iraqî û hêzên Pêşmerge gotûbêjî dane. Derbarê beşdariya Supaya Pasdaran ya Îranê di êrîşa bo ser Kerkûkê de jî Riyan Dîlon got, Gorî van raportên fermî ku gihîştine destê me, ev aliyên ku beşdarî kirine hêzên ewleyê yên Îranê bûne, ji van jî antîteror û polîsî federalî. Heta niha jî ti raportek negihîştiye destê me ku Heşda Şeybî yan jî Supaya Pasdaran beşdarî kiribin. Gor agadariya rêkeftin navbera Heşda Şeybî û hin berpirsên YNK'ê ye ta endamê YNK'ê di Encûmena Parêzgehê Kerkûkê gel Ereb û Turkmenan bicivin û li cihê Necmedîn Kerîm yekî din bikin parêzgehê Kerkûkê. Roja şazdeh Cotmeyê hejmarek ji berpirsên YNK'ê ku endamê Polîtburoyê YNK'ê Rifat Ebdullah yek ji wan e rêkeftineke tekalî li gel Heşda Şeybî kirin û rê ji bo Heşda Şeybî hêzên Iraqê û artêşa Pasdaran xweş kirin û derbazî Kerkûkê bûn. Berpirsê Malbenda Kerkûkê ya YNK Aso Mamend ragihand, hêzên Iraqî ji wan re gotine ku dibe civata parêzgehê Kerkûkê dê bicive da ku parêzgerekî nû bo bajêr destnîşan bikin. Mamend da zanîn ku dê YNK navê parêzgerê nû pêşniyar bike. Serokê Desteya Hêjda Şeybê ku hevdem şêwirmendê Asayîşa Niştîmanî ya Iraqê ye, tevpeyvînekê di ji medya Rûsî re got, Berpirsekî Amerîkî ji me re got, piştî referendûmê eger em neçar bin aliyekî hilbijêrin em ê Bexdayê hilbijêrin. Ne ku Hewlêrê. Evî behsa helwesta Rûsyayê jî kir û diyar kir, tişta ku li Kerkûkê çêbû Rûsya jî berê nîdît. Ser yekperçebûna xaka Iraqê helwesta Rûsyayê jî eşkere û zelal e. Piştî giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê, berpirsên Kurdistanê helwesta Amerîkayê rexne kiribûn û ragihandibûn ku piştgiriya Washingtonê ya ji bo Bexdayê dihêle hikûmeta Iraqê gefan Kurdan bixwe. Endama Polîtbîroya Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê, YNK, û hevjîna Celal Telabanî Hero Îbrahîm Ahmed derbarê rewşa Kerkûkê de peyamek belav kir û diyar kir ku Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê ji roja hatiye damezrandin heta niha dogra bi destxistina mafên rewa yên gelê Kurdistanê û mafê nivîsandina çarenivîsa xwe de rûberekî xwînê rijandiye û herdem parastina Kerkûkê kiriye. Hêro Îbrahîm Ehmed got, Niha jî ku ev bajarê qehreman rûbirûya pîlangeriyeke navdewletî bûye, pêşmergeyên YNKê bi lehengî berewaniya Kerkûkê dikin. Me di çend rojên berê de hemû derfetên xwe bi kar anîne da ku li gel Amerîka, Hevpeymaniya Navdewletî ya Hikûmeta Iraqê, welatên cînar bişêwirin û Kerkûkê ji êrîşa ne rewa biparêzin. Me çendin caran karî ev êrîşan bidin sekinandin. Mixabin şeva derbasbûyî tişta em jê ditirsiyan rû da. Endama Polîtbîroya YNKê li hember nûçeyên medyayan de belav dibin, nerazîbûn nîşan da û diyar kir, Niha jî em ji vir û ji wir dibihîsin ku medya tevşkara xwedî van pîlangeriyan tobetê dixin ser stê kurên şêrên YNKê ku şev û roja xwe xistina ser hev ji bo parastina Kerkûkê û pûçkirina plana neyarên me. Hêroxan got, Hemû kes jî dizane ku endamê malbeta min Aras, Bawîl, Qubad, Lahûr û Polat mil bi milê pêşmergeyên leheng yên YNKê qada şer de berevaniyê dikin. Sînatorê navdar yê Komarîxwazên Amerîka John McCain ragihand, Amerîka Îraq li dijî rêxistina DAIŞ'ê bi çek kiriye nek ji bo êrîşê hevpeymanên me bikin. McCain diyar kir ku bikaranîna çek û kelûpelên serbazî yan Amerîkî li dijî hevpeymanekî giring ji Amerîka re weke gelê Kurd wê encamên me xirab bin. McCain di xênîkê de gelê Kurda wek hevpeymanên sereke yê Amerîka li navçeyê bi nav dike û dibêje, Kurd hevpeymanekî giring û biha yê Amerîkayê ye li navçeyê. Evî dilgiraniya xwe ya kûr daxiya kirin ku ev hêzên beşdarî di êrîşa dijî pêşmerge bûne, hêzên nêzîkî Îranê ne û jalê van ve tên piştovanîkirin. Her wiha McCain hişyarî da Bexdayê ku nabe çekên Amerîkî li dijî Kurdan bi kar bîne. Wezareta Pêşmerge ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê radigihîne li gor rêkeftina navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal ya Iraqê û bi çavdêriya hevpeymanan, Pêşmerge li van ciyan dimîne ku berî destpêkirina operasyona kontrolkirina Mûsilê hebûye. Wezareta Pêşmerge tekez dike jî her du alî pabend bûn bi vê rêkeftinê û di van rojan de hêlên temasê tê rêkxistin. Li gor rêkeftina operasyona azadkirina Mûsilê ku di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal ya Iraqê û bi çavdêriya hevpeymanan hat îmzekirin, biryar bû hêlên temasê di navbera hêza Pêşmerge û artêşa Iraqê bi vê awayî dimîne ku roja berî destpêkirina operasyona azadkirina Mûsilê heftê Cotmeyê 2016 de bi cî bûye. Parlamentarê Kerkûkê yê Parlamentoya Iraqê Şexewan Ebdullah got, Belge destê me de hene ku hinek berpirsên YNKê li hember petrolê Kerkûk firotin. Ebdullah tişta ku li Kerkûkê rû daye weke kareset bi nav kir û got, Rewşa Kerkûkê bandor li tewaya Kurdistanê kir. Hemwelatî ji ber xwe ve nabêjin Kerkûk hatiye firotin, Kerkûk bi rastî hate firotin û belgeyên vê jî hene. Ewî da xuya kirin ku beriya referendûmê jî ji bo teslîmkirina Kerkûkê plangerî hebûne û diyar kir, ser hinek berpirsên YNKê guvaş hebûn ku referendûm neyê kirin. Lê dema hate kirin jî hinek ceza bi ser van berpirsên YNKê sepandin. Yek ji van cezayên jî qedexekirina firotina petrola YNKê bû. Nehiştin êdî ev berpirsên YNKê petrolê bifiroşin Îranê. Ji ber vê jî ji bo careke din bihêlin petrolê bifiroşin Îranê qebûl kirin Kerkûkê radestî Heşda Şeîbî bikin. Civata Ewlekariya Navnetewî roja Çarşemê daxîniyeke rojnamegerî derbarê rewşa Kerkûkê veşand û daxînî di endamên civatê xemgîniya xwe tînin ziman derbarê vê aloziya derbarê Kerkûkê qewimî. Endamên Civata Ewlekariya Navnetewî bang li hemû aliyan dike ku hêz û şidatê bi kar neyînin û beşdar bibin diyalogek bingehîn de bo çareserkirina hemû pirsgirêkan. Civat herwiha tekez li ser yekitiya axa Iraqê dike û dibêje, divê her kes piştgiriyê bi destûrê Iraqê bike û li gor destûrî aloziyên heyî çareser bikin. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî piştî civîna Encûmana Wezîran ya Iraqê di konferanseke rojnamevanî de ser rewşa Kerkûkê piştî êrîşan Heşda Şeybî û hêzên Iraqê ragihand, Em hişyarî didin derbarê her kareke têkdaranê li Kerkûkê û navçeyên arîşeder. Ez pabend im wê ku pêştir min ragihandibû ku ev sepandina desthilata federalî ye ser hemû Iraqê. Ala Iraqê ji bo hemû Iraqiyan e û pêwîst e li hemû Iraqê were hildan. Ebadî her wiha da xuyakirin, Bi van nêzîkan em dê rizgarkirina hemû xaka Iraqê û sînorê xwe yê li gel Sûriyê rabigihînin. Berpirsa Siyaseta Derve ya Yekîtiya Ewropa Federica Mogherini pêwendiyeke telefonî da gel Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî dilgiraniya xwe berember van aloziyan da xuyakirin ku di encama operasyona hêzên Iraqê de çêbûn. Mogherini diyar kir ku pêwîst e bi vê yekê aramî kar bi destûra Iraqê bê kirin ji bo bidestxistina aramiya demdirêj û yekitiya welat û xwe dûrkirin ji bikaranîna hêzê, her wiha daxwaz ji hemû aliyan kir li diyalogê vegerin. Medyayên Amerîkî bi tundî rexne li siyaseta welatê xwe li hember Kurdistanê digirin derbarê helbesta wê ji bo yarên roja şanzdehê Cotmeyê û bi serkeftina siyaseta Îranê li ser Amerîka û dostên li navçe bi nav kir. Di wê derbarê de rojnameya Washington Post di raportekê de nivîsiye, Ev şerê bûye dibe sedema zêdetir bilindbûna destê Îranê li Iraq û navçe. Rexne li siyaseta Amerîka jî girt ku bêalîbûn hilbijartiye. Şaleke din bi malpera Breitbart ku malpera Stephen Bannon mezintirîn şêwirmendê Donald Trump bû, hevdîtinekê li gel bayrozê berê yê Amerîka Netewên Yekgirtî de John Bolton kir. Di bersîva pirsekê de Bolton got, Bêdengiya Trump li hember êrîşa Îran û Bexdayê ser Kurdistanê de trajedya ye. Bolton dibêje li cihê Amerîka piştovaniyê li serxwebûna Kurdistanê bike lê mixabin çavê xwe di êrîşa Îranî li ser Kurdistanê girt. Her wiha dibêje di nêrîna min de hîna Wezareta Derve û Wezareta Bergirî yên Amerîka di vê bawerî de ne ku Iraqê yekgirtî bihêlin lê ev siyaset şaş e. Rojnameya Wall Street Journal gotarek bi navê Êrîşa li ser Kurd dinivîse û dibêje, Şikestina hevpeymanên Amerîka li Herêma Kurdistanê bi wateya serketina Îranê ye. Stratejîya Trump li hember Îranê li Herêma Kurdistanê ket pêş yekem teqîkirinê ji ber ku tu hevpeymaneke me li navçê nebû ji bilî Kurd û Pêşmerge. Sêşemê hevdê Cotmê hejmarek rêxistinên sivîl û welatiyên Kurdistanê der barê destdirêjî û êrîşa Ejda Şeybî bi serokatiya pasdarên Îranê li ser Kerkûk û navçeyên Kurdistanê yên li derveyî Îdareya Herêma Kurdistanê û bêdengiya civaka navnetewî berdem baregehê Neteweyên Yekgirtî xwepêşandanek birêve birin, tê de bi tundî ev êrîş şermezar kirin û daxuyaniyek bi zimanê îngilîzî û kurdî xwendin û daxwaz Neteweyên Yekgirtî kirin piştgiriya kurdan bikin. Her wiha li Almanyayê jî li bajarê Dusseldorf pêşiya baregehê Neteweyên Yekgirtî de xwepêşandanek birêve çû, tê de welatiyên kurd nerazîbûna xwe anîn ziman û dagirkirina navçeyên Kurdistanî ji aliyê Heyda Şeybî ve û pasdarên Îranê şermezar kirin, her wiha gotin ku şerme Neteweyên Yekgirtî û welatên hevpeyman bêdeng beramber êrîşên Iraq û Îranê nemînin. Paytexta Fransê Parîsê xwepêşandana dijî êrîşa 80 Şeybî bi alîkariya hinek berpirsên YNK û Îranê hemberî Kerkûkê û Kurdistanê li dar ket. Di xwepêşandanê de rola Îranê jî hate tewanbarkirin û ji raya giştî ya cîhanê hat xwestin piştgiriya wîna gelê Kurd ya serxwebûnê bête kirin. Wezîrê Berevanî ya Almanyayê diyar kir ku ji ber kêşeyên navbera hikûmeta Bexda û Rêveberiya Herêma Kurdistana Iraqê perwerdehiya leşkerî ji bo Pêşmergeyan rawestandine. Almanya ku yek ji alîgirên pêş yên Kurdên Iraqê ye, ji îlona 2014 heta niha tevî 32,000 tivingên otomatîk û bi maşîne qasî 90 milyon ewro jî çekên din da pêşmerge. 130 leşkerên Alman li Hewlêrê bi cî bûbûn û pêşmerge perwerde dikirin. Wezîrê Berevaniyê yê Almanyê Ursula von der Leyen da zanîn ku bo peyamekê şaş neyê dayîn perwerdeyê leşkerî rawestandine. Berdevkê Hikûmeta Almanyê jî diyar kir ku biryara rawestandina perwerdeyî demkî ye û dibe ku li gor rewşa Iraqê biryar biguhêre. Kampanya Rûsî Rosneft ragihand li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêkeftinek îmze kirine ji bo karkirin pênc kêlgehên petrola Kurdistanê. Malpera fermî ya Rosneft belav kir kampanya Rosneft ya Rûsî girêbesta karkirinê li pênc kêlgehên petrolê yên Herêma Kurdistanê îmze kirine. Daxênî de hatiye gotin kampanya teweya Têcûman amade kiriye û amadekariya kêlgehên petrolê digire ser xwe û rêkeftina Rosneft û Hikûmeta Herêma Kurdistanê wek rêkeftina berî digel kampanyên biyanî yên taybet petrolê ye. Grûpa Dostên Kurdistanê di Parlamentoya Ewropayê de ku ji 33 endamên teweya komên parlamentoyê pêk hatiye, daxênîkê de radigihîne gudarî ji komkirina artêşa Iraqê û hêzên Heşda Şeybî der dora Kerkûkê dinêrin. Parlamentarên Ewropî ji bilî Pesndayîn helbesta Herêma Kurdistanê ji bo rûniştin û gotûbêjkirinê daxwaz ji karbidestên Bexdayê dikin bicivin û diyalogê red nekin. Dawiya daxuyaniyê de parlamentarên Ewropî dibêjin ji vir de bîra hemiyan tînin ku di havîna 2014 de artêşa Iraqê li hember rêxistina terorê DAIŞ'ê rû xwe. Ev bi saya hêza pêşmergeyên Kurdistanê dabû ku ev navçe parastî man û neketin destê DAIŞ'ê. Reutersê roja Sêşemê ragihand ku Chevron ku şîrketa gaz û petrolê ye, ji ber bûyarên Herêma Kurdistana Iraqê karê xwe yên vir bi wayeke demkî radivestîne. Berdevka kompaniyê bi daxuyaniyekî da zanîn ku Chevron biryar daye ku bo demekî ku karên xwe yên herêmê rawestîne. Chevronê li Herêma Kurdistanê piştî navbereke bi qasî du sal di meha Îlonê dest bi lêgerîn û kolandina bîrên petrolê kiribû. Deng û behsên cîhanê. Serokê Rûsyê Vladimir Putin civîna çardiyemîn ya Klûba Niqaşan ya Valdayê de gotarek pêşkêş kir û tê de behsa giştpirsiya 25 ê Îlonê ya serxwebûna Kurdistanê û giştpirsiya yekê Cotmeyê ya Katalonyayê kir. Serokê Rûsyê Vladimir Putin der barê giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê û giştpirsiya Katalonyayê de got, Welatên Rojavayî di helbesta xwe ya beremberî Herêma Kurdistanê û Katalonyayê de duristî kirine û pêwîst e rêz li beremberî daxwazên gelan re bê girtin. Mehkemeta Navendî ya Îspanyê pêşemê ragihand ku ger rêberê Katalonya serxwebûnê ragihîne, ew ê otonomiya wê herêmê bicemidîne û desthilata wê jî rasterast bîne bin kontrola xwe. Ji sala dawiya 1970 de ku hingî Îspanya derbazî demokrasî bûbû, cara yekê ku hikûmeta navendî gefa hilweşîna otonomiya Katalonyê dike. Serokwezîrê Îspanî Mariano Rajoy got ku ew ê roja şemê kabîneya xwe bicivîne ku li ser vê mijarê gotûbêjan bike. Opozîsyona sosyalîst piştewaniya xwe li hikûmetê re ragihand lê lê dibêje ku divê pêngavên hikûmetê demkî û sînorkirî bin. Serokê Katalonî mihleta hikûmeta Madrîdê piştguh kir û gefa fermî ragihandina serxwebûnê kir. Gudarên ezîz ev bû veşana deng û behsê şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernama ya deng û behsê nû ya Radyoyê RTZ, Bêlas Turkiye, hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.